Rîdaneka hatinûçûnê li komalgeha Çireyê taziyê têxîte di nav sê malan de. Li êvariya roja duşembî heft ser heştî vê mehê, Nêçîrvan û Kovan û Yûsif bi hev re qesta nahiya Qesrûkê dikin ji bo kirîna mobaylekê û li demê vegeriyana wan nêzî gundê Mela Birwan, trombêleka barhelgir ji bin kontrola şofêrî derdikevît û bi tundî trombêla wan dişêlît û demildest her sê bira giyanê xwe ji dest den. Mixabinî ve şivêdî rêdanek mezin li mabeyna li gundê Mela Birwan û komelgeha Çirey. Ev sê genc û sê birayê êkin di rîdaneka diltezên de her sê giyanê xwe ji dest dayîne. Wesa diyar ev her sê birayê êk çûyîne nahiya Qesrokê ku mobaylekê bi xwe bikirin. Di rêkê de wextê zivirîne ve li sayîdê miqabil keyek bûye, keyê barî. Diyar e haşxû nebûye, nivistiye. Seyîdê xwe yê berdayî û çûye Seyîdê dî û xwe li seyare va gencayê dayî û her sê birayê tê ku her sêk jî cihê daxê ye giyanê xwe ji dest dayîn. Ew akinciyên komalgeha Çirene ser bi qeza Şêxan ve. Nêçîrvan pêşmerge ye û xwedan kiçek e û li hîviya hembêza kiça xwe ya di wê bû. Kovan jî pêşmerge bû û babê du kuran bû. Birayê wan yê biçîk jî Yûsif qutabiyê peymangehê bû. Babê wan bi çavên pirî rondik ve behs li cegerên xwe diket. Navê wan Ezîzê min Nêçîrvan. Nêçîrvan, Êdîş Kovan, Êdîş Yûsif. Zarokê min êk du biçikê tên. Heval û Yadgara kurêt Kovan in rehmetî. Û Nêçîrvan ê meztirî wî kiçikekî ey kiçikekî jî bi rêk ba. Wê dî jî te bi xwe dît. Wê biçîk e 17 sal e 16 nîv 17 sal e. Talebe ye, talebê meadê ye. İnşallah Dê cêwan bi heşt bît. Xwedê day, Xwedê jî li min bir. Ez şakirim. Rehma Xwedê ez gelek şakirim. Gelek nexweş e. Bes. Hember Xwedê tu nişê çi bikey. El şeveka tarî qederê rêya van her sê birayan guhart, Eş mala wan berev mala Xwedê û paşan bû goristanê û mala her û her. Ax jî hembêzeka sar û bêdilovane û her sê bira pêkcarî bi xwe birin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Komalgeha Çire.